إن الحمد لله نحمده نستعين بالله نستهديه نسترشده نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله خير نبي اجتباه هدى ورحمة للعالمين أهداه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم زدنا علما وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. أما بعد، عباد الله، guhdarê ezîz birayê musulman. Xwedê Teala di Qur'anê de dibêje hinek kes hene hinek tişt ne di Qur'anê de pê bawerî dikin û hinek tişt ne pê bawerî nakin. Dibê ew kesana ne musulman in. Gerek ku însan dixwaze musulman be gerek baweriya xwe bi Qur'anê gişkî hebe. Eger ku yek baweriya xwe bi ayeteke kinik tune be ew ya neyê musulman e aslan. Ji Qur'anê em dinêrin tê de pir qisas hene, çîrok tê de hene. Eceb Xwedê Teala çira yanî tijî kirî Qur'an ji va qissetana. Tevî ku ew pelgê xwe yê winî hindik in, lakin dibînin çi qasa qisset tê de hene. Ji va qissetî hane ku Xwedê Teala gotiye gerek însanê misilman dersan bibe. Yek jê diya Mûsa aleyhîsselam. Wexta ku Mûsa biçûçik bû. Xwedê Teala jê re îlham kir. Yanî kete qelbê wê ku Xwedê Teala jê re dibêje. Çi? Dibê wî kurkî çûçik ê hanî ku ne hê ne taqet di sandiqeke textîke û çeke Feratî Nîl. Nîl berê pirî mezin. Heta di Quranê dibî feelqîhî fil yem, yem yanî behrê mezin. Ew dayika rabû ew kurkê xwe kire wê sandiqê û çekire wî Feratî. Wî behrî gula Xwedê Teala kir. Wextê ku niha merî pê difikire dibê ku tu derdikevî derve tişkî zarî te li mal dimîne tu meşxûl dibî. Lakin vê însanê çito kurê xwe kire wê sandiqî textî û ser girt û çekire wê behrê. Yanî ku tu niha tu bibêjî hezkirina tewre mezin Xwedê Teala xuliqandî di dinê de hezkirinê dê û zariyan. Ew tiştekî îlahî ye ancax Xwedê Teala pê dizane. Lakin wê wê jinkê werga kir. Va yek. Xwedê Teala ji me re qala qisseteke din dike. Xwedê Teala emre însanekî kir û got here kurê xwe şerjê bike. Îbrahîm aleyhîsselam got here Îsmaîl şerjê bike. Xewnê da dî lakin xewnê pêxemberan yanî wehy e. Xewnê pêxemberan nebînî xewnê me ye. Çi xewnê ku dibînin ew xewna wehy e, yanî tikî li pê bimeşî. Îbrahîm aleyhîsselam di xewnê de dî ku ku kurê xwe şerjê dike. Rabû bi kurê xwe re got, kurê xwe jî pêxember e, lakin wê çaxê kurekî çûk bûye. Got, ez dibînim di xewnê de ku tu ku te şerjê dikim. Rabû kur gor terbiya bavê, bi edeb e, bi terbiye ye, got, Dîmekî min şerjê ke va emrê Xwedê min şerjê kir. Ez behsê kurê kîro nakim ez behsê bavê dikim. Bav rabû yanî nîqaş nekir, cîdal nekir. Got dîmekî gerek ez kurik şerjê kim. Lakin kurik yardimê kir yanî gor ku kitab dibêjine kurikê pê re got wanî bike û wanî bike û bira tu min nebînî û bira kê re tûj bê û tiştine wanî dibêjin. Lakin muhim ino bavikê Talî kurik danî û dikire şerjê bikin û kêr jî danî ser qirikê. Felemma esleme Quranê de ve tellehu lilcebîn yanî kêr danî kê bikuje kê şerjê bike wê çaxê tiştekî din bû. Lakin berî ku ew tişta bê Îbrahîm çi kir? Îbrahîm rabû kurê xwe danî ser cêkê dikire şerjê bike. Çira dike kurê xwe şerjê bike? Yanî ma Îbrahîm ji kurê xwe hez nedikir, ji Îsmaîl hez nedikir. Ew kurê anî ku kurê anî ku giştî di terbiyê de dereceyekê ku bavê xwe re bibêje min şerjê bike û ez jî yardime te bikim bira tu gunakî nekî. Lakin Xwedê Erhemurrahîmîn e. Xwedê Teala naxwaze mûriya ku werê şewitandin. Ew Xwedê anî ku diqeherê li pêxemberekî sebe mûriya kir dike bêlînê ku yek kurê xwe şerjê ke ne mumkîn e. Welakin qiset çi ye? Qiset, bînî ku ulema ji me re şerh dikin dibêje, Rebbil Alemîn dixwaze qelbê însên ti hezkirin ji hezkirinê Xwedê Teala mestir di qelbî de tune be ebeden ebeden. Ne dê ji kurê xwe hez bike bîtirî Xwedê ne bav ji kur hez bike bîtirî Xwedê. Yanî demekî Xwedê Teala ji me re çi dibêje? Çi mesajê ji me re dişîne Xwedê Teala? Wextê ku va qissatana di Quranê de dibêje, dibêje gulêkirinê Xwedê numera yek. Dûr e. Dûr e ji kurê xwe hez bike, ji kulfetê xwe hez bike, ji bavê xwe hez bike. Lakin ê yekê çi ye? Ê yekê Rabbil Alemîn e. Binêrin, binêrin va çîrokana û va dersana. Dûra çi çêbû dûra bi Îbrahîm aleyhîsselam re? Wexta Xwedê Teala ku açix kir ji dinê re, berê Xwedê Teala dizanê ku dikê wenî bibe eslan. Caiz nake Xwedê Teala nizanbe. Berê Xwedê Teala dizanê lakin ji însaniyetê re aşkere kir ku va çîroka çê nebû me pê me pê nizanî. Xwedê dizanê lakin me pê nizanî. Xwedê Teala dixwaze em jî zanibin. Dûra çi bû dipê ku ew kurka danî û kêr jî danî ser Rebbil Alemîn Erhemer Rahîmîn rabû ew kêra neşixulî emir hat got ew kêr şer jê meke kêr nikarî şer jê Xwedê Teala got şer jê meke şer jê nake û Mûse jî Mûse jî ew kurkê anî çû çi dûsa dûra dîsa Xwedê Teala vegerande ji dêr re lênno Xwedê Teala Erhemer Rahîmîn e lakin wexta ku wê ew kurka çekir Wê feqet gul li Xwedê Teala. Îbrahîm aleyhîsselam wexta ku Hacer li wê erdî terikand tiştek bi wan re tune bû. Wexta ku jinikê pê re got tu me ji kê re diterikînî? Got emir hatî ji min re. Xelas emir hatî xelas. Jinikê jî niqaş nekir. Hacer jî niqaş nekir. Dûra Xwedê Teala şûnê ku ew wî kurkî şerjêkê rabû beranek şand ji cenetê. Beranek hate şerjêkirin, hat jê re şon û ew hate şerjêkirin. Û dûra ji me re misilmanan, dûra deman çû çû Pêxember aleyhî selatû weselam Muhammed bû pêxember û dûra bû şerîet ji me re ku em dihî şerjê bikin. Ana em çi ji dihî şer fehm dikin? Ti pirskî yanî pirûsen misilmana pirskî êşte va qiseta. Va çîroka ku şûna Îbrahîm, şûna Îsmaîl. Lakin were bifikire binê mesele ne waniye. Rast va jî va jî yanî yek ji wa dersê ye ew ê. Lakin dersa esasî ne va ye. Dersa esasî ku însanê misilman gerek e gul li Xwedê Teala bike. Xwedê Teala bi te re tiştek got, gul lê bike. Bê ku pê bifikirî. Bîra Îbrahîm aleyhîsselam. Gerek tu gula Xwedê Teala bikî. Ana em ji dihî ku fehm dikin, ê dihî wanî ye û sunnet e û wacib e û gerek e bike û gerek e neke, bû meseleke fiqhî wenda bû. Hîn ku em va tiştana de dibêjin, behs bikin, wenda bû ruh û cewherê dihî. Ruh û cewherê dihî çi ye? Tînê bîrê meran, misilmanan, sal bi sal tînê bîrê misilmanan kuştûrî tewhîdiyetê Xwedê Teala dibe. Kuştû gulêkirinê Xwedê Teala dibe. Kuştû î'tîrad nabe li ser emrê Xwedê welew ku emr tiştekî ser taqetî însanan be. Bi fikirê dibînî mal mumkin e, lakin rih û can kêrê deynî ser qirkê zarê xwe yan kurekî xwe çekî behrê û bibêjî Xwedê Teala got, Xwedê Teala got, xelas. Ha, yekî dibêje wela Îbrahîm aleyhîsselam pêxember bû. Ez ne pêxember im. Diya Mûsa ne pêxember bû û jin bû jî. Û hezkirina jinê ji kur sedqatî bîtir e, mestir e ji hezkirinê bavê ji hezkirinê kur. Dîsa nîqaş nekir. Nîqaş nekir diya Mûsa aleyhîsselam. Felqesd. Êdî nêzik dibe û xelk hineka dihiya bikin û hineka dihiya nekin. Lakin êdî munasebake ku em wîne bîrê xwe tewhîdiyetê Xwedê Teala. Em ê rabin, em ê rabin sirf qala dihî bikine, nizam çi bikine û di malê me de kesî di malê me de bê destmale tiştekî nabêjin. Em ê li ser meselene bisekin biçûçik û meseleyê mezin biterikînin. Dibên hinek hatine cem Îmam Malik pê re gotin ku merî mêşekê bikuje. Heram e, helal e, caîz dike, hukmê xwe çi ye ku merî mêşekê bikuje? Got, Tu ji kur î? Got, Ez ji Iraqê me. Got, Ez ji Iraqê me. Got, We Husên aleyhîsselam we şer jê kir, we pirs nekir, tu niha hatî pirs dikî ku merî mêşekê bikuje, guneh lê heram e, guneh yan helal e? Xwedê Teala aqilê me zêde fehm kirin bike ku em heqîqetê Îslamê fehm bikin. Ku em ilmê xwe nekin qalikan, ilmê me here îçî tiştan. Welhamdulillahî Rabbil Alemin.